Çi hukm heger min teşehud yeke mêj de min ji bîr kir. Wek hûn zanin mêjî nîvro di teşehud tê de hene. Rukatê di duya û rukatê çara de. Bila em bêjin ana tu mêj dikî, nime dikî. Avî tu nime dikî, mêj dikî, rukatê di duya tu ji bîr kir teşehud bînî û tu rabûyî tu sekinî. Dest pê kir rukatê seya. Vegerî rukatê di duya na. Dam rabûnbûnî te, sekinandinî te temam bû nikarî vegerî. Berdewamî bike rukatê seya. Heger tu radibîye nîvî rabûnbûnî xwe hîn tu temam nesekiniye dikarî vegerî. Bes dam tu sekinî temam nikarî vegerî. Ew teşehudê duya ji te çû berdewamî bike rukatê seya, rukatê çara berdewamî bike. Berî tu silav bidî cem te di sicûd sehw heye. Berî silav bidî hew her dik sicûd sehw tu bike piştî wila tu silavê xwe bike. Înşallah mêjî te qebûl e û temam e.